Seydo zanî me gelek heval Akrê hebûn û rêkxistina komunîst li Akrê gelek gelek manîya ku dibêjin ya zûr bû ne wa kêm bû bes ba nihêniyeka geleka hîrbînî tê de hebû. Hevalet ke min ba ke ez rêkxistin min gelek heval hebûn yanî ke min di rêka min re hatibûn bûbûne komunîst. Ew ke hemû bi min ve girêdayî bûn û ez xwe bi rastewxwe ez bi kak Karwanî ve girêdayî bûm û Fuad Cehwer yê Herinî bû. Ez û ew weke xelîye pêk ve girêdayî bûn û dîsan Newzat Nasir ew jî ekil hevalê me bû yê gel min girêdayî bû. Lê sê pişik şi bijme te min pitiriya rêxistiyê Akrê min tinasîn bes ne rastewxwe. Çunkî ji ber ku min karê veguzandina postê hizbê dikir. Yanî demê ku Korwan yê hemî şana. Çunkî wextê ku Korwan tote Akrê pişika pitir yanî ez şên bijme te min Land Roverek hebû ya kesk wasat. Min ku Korwan vediguzand bû gelek cihan. Li nav Akrê yanî malekê bû malekê bi şev min tibir. Yanî ew malê min birê bû helbet sê piçik bi zanîn ku tiştekî yê. Ew çiyayê tatin mesela belkî 10 roja 15 roja Akrê de maba ve. Û gelek ji mala me mave ji bilî ku weke rêkxistî ez digel wî yê rêkxistî bûm belê xarzayeke wî ji mala me de bû. Xarzayeke karwanî bi xwe yanî jinbiran bû. Yanî ew jî dibû egerek paldanek ku pitir def me mînî til mal de niye bête parastin. Wekî dike jî yanî gelek wan bi xwe nav rezekê bîstanekê taqê gereka taqê ke gereka kol Akrê wan nav baxçekî de baxçê dibêjinê cûtyar Navê Cûtyar bû weke pêşmerge. Navê wî yê bi dirist Îsmaîl Yasîn Receb e. Ete nav baxçê xwe de cihekî nihênî çêkiribû. Li bin erd çêkiribû. Ew gelek cara çûne di wêrê de yê di veşartî bûn di wî wî baxçeyê de, di wî rezeyê de da ku kes pê nehesiyet yanî ku bi roj li mala nebin. Îhtîmala şev çi bine bes bi roj Belkî tu wê nihêniyê de bûn, wê şikeftê de bûn an wî cê wan çêkiriye taybet tu wêrê de gelek coro tu wêrê de tu man yanî. Ekî te gava dike yanî behsî kak Şakir Ebdalî kirî. Yani êk li wan mulazim Rizgar birayê Şakir Ebdalî bû. Cemaet me ku totne Nav Akrê de kum totin yanî yek netot. Çunkî dibêjin yanî her navbeyna çend heyva careke eger hatibûn weke pişûdanek totin yanî ku xizm û kes û karê xwe bibîn neve û dîsan bû karê rêxistinê jî totin. Ji bilî ke eger hindek cara ji taybet karwan digel cûtyarî cida hatibû yanî ew cida bûn taybet Ew bû karê di rêxistinê taybet dotin. Belê. Vêca gelek caran ku min gotiye te ke mulazim Rizgar ke digel koma heval hat ba do min agadar ket do bêjte min ne ku Şakir jî pê bihesît ku ez ê hatîm. Yani hind di girêdayî bûn yani hind di nihêniyatê tund wan hebûn bira birayê nedihesiyan. Yani ê ku du ew nedikir yani kes bizanît ku ev ê hatî nebe û dê çi nebe. Bû çend caran mamosta yani min ka karwan şivan Kawa, Mulazim Rizgar, Mele Elî, Cûtyar ev hemî min derbas dikirin bi zalgehê di hikûmetê re. Bîcûyek hebû mamostayekê me navî Umêd Mihemed Salih bû. Ev xwe xelkê Hevlêrê bû bes mamosta bû li Akrê. Bes baw jî rêxistiyê komunîsta bû. Ez do bijimê ke ev şeva min karê otomobîla te heye. Nedigotî bû çi ye bû çi niye çunke wî dizanî ez bes karê rêkxistinê pê dikim yanî şûlê taybet in. Min çend caran zalgeha Dînartê re, navgelî re min ê dibirîn gelî Zenta re û min ê dibirîne devera Nehlê. Carekê li caran ew kak Umêdî peywendî bi min kir, gote min dayika Kerîm Ehmedî, Kerîm Ehmed ê kil serkirdê di Partiya Komunîst bû, gote min ya li dev min min divê derbas key. Min jî gotê baş e. Ez em xwe bi xêzana kak Umêdî û gel dayika Kerîm Ehmedî û ez gel çûm me birine Nehlê. Min dana hevalek me hebû Nezîrê Hecî Elî. Bes gundî bîra min nayê te çi gund bû. Min radestî wî kir yanî wî derbas kir û geştan dev hêzê pêşmergeyê. Yanî jineka pîr bû ev emrî jî bû. Bes pa rêkxistiya hizbê bû gelek to tu çû dayika Kerîm Ehmed ya zîrek bû. Bi zaf hebûn yanî. A eve weke yanî gehandina hevalê xwe Dîsan min ez bi karê veguzandina postê re bûm. Yanî posta akirê min dibire Hewlêrê, min dibire Bamernê, min dibire Kaniya Mala ber Amêdiyê de. Min dibir yanî bo gelek ciya min poste vediguzand. Pişika pitir poste xema min bûn yanî çunke baweriyek ka ku dibêjin ya rastewxwe bi min hebû yanî lew pişika pitir poste min tînan û dibirin. Sêdo bû demekî min gote te min Land Roverek wesat hebû min it Land Roverê de veşortin û me dibirin. Min tînan bû nimûne min tînana Bamernê. Fewca Mihemed Selîmî li Bamernê bû. Fewca Mihemed Selîmî, tu zanî Mihemed Selîm ê kil axayê Akrê bû. Ê Şûşî. Hevalê wî pa gelek xelkê Akrê digel Mihemed Selîmî dabû gel fewca wî. Ez dîtim carek du car gote min tu tê vê deverê çi? Karê te li êre çi ye? Şûla te li êre çi ye? Lê pêçîn gel min kir. Ez piştîngî newêriyam Land Roverê bînim ku çike Land Roverê ya ku dibêjin guncay bû ku tu berî da xwe tê de veşêrî. Cê hebû ke tu tê de veşêrî. A li ber wan ez vê dîmayê neçişam. Ez rojekê hatime berî da min sê pişik seyda me eyb nebî bi sîriya xwe de veşart. Bi sîriya me çê dikir bes wasa çê dikir tertîb dikir wekî ew qayîşêt ew nebûn ew ê bestandinê ku wextekî xelkekî pare kirine tê de wextekî xelkekî bi xatira gulçîçkê xwe girê da weke çareserî hebûn yê me gelek ew qayîşî ji bikar tînan yanî ku tê de bêne veşartin û cilkar ser de bikê diyar nekin. A wekî pişbêneka veşartiya bin bin cilka de. Seydo carekî ez hatim ez hatime zalgeha sersingî ez kosterê de bûm. Kosterê de bûm pa êkê ke gote me hewiyê xwe bidene ve. Wala pa seh kir hewiya min akirê bû gote min inzil. Min berî dî şovê. Ez hatime xwarê gote min hera def efserê me. Ez çûme def efserî gote min ha eqrawî wêne tu ruh. Gote de kê veçî? Akreyî de kê veçî? Ala ser akrê dîre pa sersingî û Amêdiyê û min jî gote mamosta min xizmê te li Amêdiyê diçim seredanê kem gotî kem gote mala Hecî Mihsin ye. Dev xwe re yanî min hebûn mirov li wêrê bes ez newîrim navê wan bêjim. Ew ê a gotî diroh. Bawer ke yanî ev e careke dîke seyda ez hatim berî min avê diçime ew gundê Kanyamala ber Amêdiyê de bû seyda. Cangî ne hindê mezin bû. Gundekî biçîk bû. Ez ne careyekê tême wêrê ez gelek carê hatîme wêrê. Yanî ez ê hatîme nav gundî. Ez hatim hatime nav yanî daxilî gundî bûm gotam qif. Seht kemê polîsekî li pişt min ew şertek. Gotî wên tu ruh li kê ve çî? Ji gotê min seredana xizmaya nexweş min ê tenêre. Gotem mala kê ye? Min ji got min maleke sonî po. Gotê mala filan kes ye. Ez neçar bûm yanî. Diruh bes la tetaxir. Gotem min here bes gîr nebe. Ji gotê baş. Wara çi mesele? Ez çûme seydo çûme gundî çûme wê malê wê malê. Yanî hemû têk çûn. Niye? Tu kê hatî, tu çawa hatî? Min gotê ma ez kê dizanim ke gundê girtiye. Ez kê dizanim ku arêşek nebije arêşek di gundî de çêbî. Gund hemûyê dûrpêç kiriye. Kaniya mala a. Îno gotî ez tirsim te barî ji vê bî. Min got erê min barî şê vê behsî postê a. Îno gotî wey bi xatira Xwedê. Gotî bes ka tu danê. Min poste dana kiçeka wan poste revan bire nav rezê bîstanî. Te zanî ku bir veşêrî yanî tirsa da. Gote min avek da min gote min rabe here. Kurba min gotê min ê gotê çim seredana nexweş ye. Diviya pênc deqe ku heq û gîr kem. Bawer ke yanî temam ew tirsiyan yanî pitir min tirsiyan. Ez hindî wan netirsiyam hindî ew tirsiyan. A yanî Seyda carek ji caran ez li navbera Dîpirê û Serokaniya. Ez geşme dîpirê gelek ez derdikeftim min diviyo biçime Serokaniya. Yanî ji vana min Serokaniya bû gundî. Ke dilwêrê me firezê pêşmergeyê bînim. Çunke ez hindek car çûm seyda ez sê roja, çar roja, zibûekê hefteyekê ez nedihatime ve. Ez gel wan dimam yanî gel heta carekê ez gel dabûme ku hêriş kiriye sengera Bokirman. Ew sermedî iqtiham kir. Sengera ew ê Ereb ew ê Şuî. Yani ew çût Rebî'ê de Rebî'a Sengera Bakirman. Êgingî pêşmergekî Êzidî birîndar bû. Bes pa senger stand yani ya Bakirman hingî. A Seyda Derkeftim ez geşme zomekê wara malek tinê bû li ser avê bû xudan pez bûn min jî gotî di kê ve çî min gotî diçime Serokaniya. Îro roj şin bijime te saetek mabû saetek. Îro min gotî saetekî do digemê gotî digê ege xweş biçî. Bawer ke Seydo ez gelek xweş çûm. Bo genc bûm. Min çû çek û tiştî ji bar vê nebûn yanî. Tenê min poste vê bû. Ez gelek xweş çûm ez negeşme gundî. Û şev ser min dihat û rêk li min winda bû bezir bû. Ez mam çi bikem çi nekem li nav çiyayê de Ca ew cê eslê Seydo dûleka geleka kîr bû yanî gelî bû gelî. Bawer ke dengê gurga xweş li dûlê de tat binê dûlê niye dengê gurga tat. Min jî gotî poda ez heçme ser dorekê ez ê bi tinê diçime ser dorekê do xwe parêzim. Eger hat û gurg jî bên ez li ser dorê bim. Seydo nebije pa ez hel wê rojê hemê pêyoyê hatîm. Ez gelekê mandî bûm ez xew roçûm. Ez xew roçûm ez dorê de keftim. Wextê ez dorê de keftîm pa tayekek vîlay tayek vîlay yanî min xwe girt ez bi wê fişarê nekeftim erdê ewa li serî ez hatîm niye. Bi xwe bi taka vegirt niye tayekê vîlay tayekê vîlay ez keftime ser pêt xwe bes gelek fişar ne yanî baş bû. Seydo ez kevme wî cê ew rêka ez tê rahatîm. Ew rêka min bezir kirî ez kevme xwe ser wê rêkê. Wextê dorê de ez kevtîm. Walahi kiras ez dibêjim Quran eve rêka min e. Dinya heyveşev bû. Bawer ke Seydo çawa ez hatîme wesa min lê dabe. Careka dî ke ez zivrî me ve bi wê zoma ez lê hatîm wî warey yê wî miroveyê wê xudanê pezî ew ê li ser avê. Yanî xûş min lê da ez geş me wî warey saet ke min lukseka wî ya hel kirî wêra rûn yanî eku dibêjin xewnek bû ez derbaz bûm yanî. Psikopitirek me poste bir a poste bû navêt hevala ku her êkî raporta li ser çi ye an çi rêxistinê nî vekirîne ve an çi karê nî kirîne. Ev weke. Wekî dike jî yanî eke me îno bûn yanî em neçûn îlla ege me otombêl vê bû an jî me li zalgeha Dobola. Çunkî bû nimûne ku nûka ez bêjime te ez şerminê raçime dîpirê dîpir raçime serokaniya. Seydo ji bilî zalgehê hikûmetê vê dîmayê hikûmetê mutemed nav gunda de danabûn. Yanî gelek coro ez neçar dibûm li pişt gundekî rabiçim. Da ku neçime tû gunde de çunkî ewan em nasîn. Ew ê dibiyanî, ew ê tên wê deverê tên û çin. Yanî ew jî metirsiyeka dîke bû. Di rastî de yanî çunkî heta ku nav akirê de seyda me dukana kîtalê qumaşî hebû. Yanî ya babê min. Ez diçûme ber dukana qumaşê babê xwe. Xwesma vê dîmaye ku gencatî. Bawer ke Seydo gelek gelek çavdêriya dukana min tote kirin. Dîvçûn dukana min gelek tote kirin. Bû çendîn cara Seydo yê asayîşa hikûmetê yê totîne nav dukana min de dukana min a ser û bin kirî. Pişta dukanê û berê dukanê û defterê deyna û çekme çiyêt min û carekê Seydo li caran xalek min hebû navî Recep Şaban bû. Vê dîmayê yanî bû endam perleman jî yanî bû 12 sala endamê perlemanî jî bû. Ji li wextê hikûmetê carekê hikûmetê rivand negirt rivand yanî xetif kir. Hikûmetê li Akrê mamosta bû xwe muderis bû muderisê zimanê erebî bû xetif kir bire Mîsir. Yanî ne bire asayîşa Akrê şerê ser rastewxwe da ku kes pê nehesêt ku çi lê hat. Yanî hindî em lê geriyên ev mirove bezir bû. Kesê nezanî ku kê ve çû, kê ve bir. Yanî ku dibêjin bi ecûbe rizgar bû çi kew jî ku dibêjin şanseyî bû rojekê Ezzet Dûrî hate mala Şêx Seîdî li Akrê. Bapîrê min ji Hey Şaban çû li dev Şêx Seîdî ke horî koriya wî biket. Şêx Seîdî şe ku dibêjin nemerdî nekir, bire dev Ezzet Dûrî gote ve babê mamostayê kurê min e. Kurê wî çi kêm û kasî lê nîne buxtaniya pê hatiye kirin. Hingî Ezzet Dûrî gotê ji van bît ege ev mirovê sax bî di berdeme ve. Bi rêka Ezzet Dûrî yanî mirinê xilas bûne xwe bû mirinê birbû. Çunke birbû zîndanekî li Mîsir ya sê qat li bin erdî seyda. Û bê xwarin û bê rûnayî û ew teezîba lê dayî dinyayê de nebûye. Ja ku ber bûyî gote min, gotî gelek li xwe şiyar be. Îna min jî gotî bo çi xal? Kur gotî Xwedê wekî lêpêçîn gel min kir sera dukana te. Gote min tu çiye vê dukanê çê? Gotî ne zanî ku tu xwarzayê min î. Gote min tu çiye vê dukanê çê? Ev dukane ya bi hesab e. Ez zanî gotî hengî got babim got eve ez xalê wan im. Ez çime wêrê weke xal û xarza. Gote min çavdêriya li ser dukana te gelek tund e û gelek gelek xweşiyar be. Lew ez bijme te yanî zêde yanî me hindek kes hebûn li Akrê Seydo ez şermîş dikim ku ev rika bêjim cihê heyî nav desthilatê de û cihê destiyarî jî heyî bawer ke Hel dukan min doyê xizbo dol dîf min hên heta ez geş bûme mal. Ka ez kê veçim dê çima mala kê. Bawar ke seyda rojekê ez rêk munazama hizba behs li taqê bû li ser rêka taqê bû. Ez çûme mala hevalekî digotê Emîn Ehmed ew ê didana çê diketeve. Kitabek min li defî îna dibêjinê El Marksî ye. Ez jî di ber terê munazamê de çûma xwe weke gencek ez çûma taqê. Min kîtabeke li def îna. Ez nizanim ku evê munazama hizbê dî min re hatîn. Ku ez di kê ve çim. Seyda di riyana navbera taqê û zêwkî trimpêla xwe hindek leven yanî dorûbar û leven hebûn diyar nedikirin trimpêl bin wan cî ragirtibû. Ez li di riyana taqê derkeftim û seyara da şûlê. Kitêba destê min de. Kitêb jî El Marksî ye. Bawer ke ekser gel min hat, dî min hatin yanî niye. Min jî xwe têk neda. Xor dem de şikiro bim. Ew li dî min ratin min nasin. Ez qet min xwe têk neda ser lêva cadê ez çûm. Gel hatin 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 heta gel min. Gel min têperî rehetiya xwe niye. Wan dana ku ez çû dê rêkê ser kevim êk rast digem ev ber derê rêke munazama wan bi sonayî dê me girtin. Ew derbas bûn seyda rêkeke dîke hebû kolaneke tesk. Hebû çi xwarê nav wan bîstana safhekî dîke de derdikeft. Ew derbas bûn û min xwe tu wê kolanê ew kir. Xwe tu wê kolanê qutaniye. Û ez newêriyam biçime malê jî. Bawer ke yanî wê şevê jî ez newêriyam biçime malê. Seyda sebaret Rauf Kamilî bi rastî yanî Mirovekî zana û rûşenbîr û jêhatî û siyasetmedarekî gelekî zîrek bû. Her çend e min hevalînî gel nebû bes pa weke dihate bû çendîn cara dihate bi zava rûşenbîrî li Akrê semînar dayne û yanî ku bijin cihê daxê bû ku ev rûke Di qada rewşenbîriya kurdî de nemaya ku di qada siyaseta kurdî jî de nemaya. Û sebaret Ezîzî jî ev xwe dibû yanî nizîkê me çunkî dibû kurmetê dayika min Miqedim Ezîz kurê me ta Eyşa bû me digotê kurê me ta Eyşa. Eyşa me te dayika min bû. Têkeliyet me yanî nizîk hebûn yanî Ezîz wextê xwe ku to te Akirê her çend Ezîz zarok bûm salê tefteya bes her gaval bi Akirê dayê te mala me jî seredan dikir û piştî serheldanêş bû çend cara min xwe yê mêvan kirî li mala xwe weke Piştîngî yanî salê piştî serheldanê hata Akrê dewreka latînî bû gencê di Akrê vekireve yanî li ser dîsan vê dîmayê ez bijim ku karwanî pertûkeka wî ew ya ferhenga peyvan ya çap kirî pertûkeka geleka berkeftiya mezin ez bijim li çar an pênc mucelledo pêk tê yanî ya mezin e gelek. Ew pertûk rastî kak ez jî wextê xwe jî rolekê gelekê serekî jî hebû. Nav xebata miletê Kurd em hemû zanin yanî mirovekê bernas bû xebata miletê Kurd de. Helbet piştî ku Enfal çêbûyî sala 88ê Gelek pêşmergê me tu zanî hatine xwarê û xwe radestî hikûmetê kir û gelek ji wan çûne Îranê û nehatine ve. Lê hikûmeta Iraqê li Akrê çi kir? Ew malêt kurêt wan pêşmergotî kirî û hatîne xwarê û ew ê kirî û nehatîne xwarêş. Em heft mal girtîn û em înoyne komelgeha Berhuştirê li Hevlêrê. Ew malê girtîn û înan kî û kî bûn. Mala Mecîd Babekrî bû. Babê Hemîd Mecîdî û Xelîfey. Mala Ebdalê dûr birînpêş bû ew ku min gote te Selah Ebdal ez ew pêk vebûyîn di rêkxistinê de babê wî xêzana wan yanî xêzan. Mala me bû mala Mihemed Şerîf Sadiqî. Mala Ebdulayê Hellaq bû Ebdullahê Sertiraş. Mala Cûtyar Yasîn Recebî bayê min digote te ke nihêniyek nav mal de nav rezê xwe de çêkir bû bû pêşmerge ku tot nebe. Heft mal bûn mala Mistefa Qêrûy bû. Babê Xerîbî û Elî û Azad Mistefayî. Em heft male girtîn û li nav otombêla kirîn û em înoyne komelgeha berhuştirê li wî aqareyê danayîn. Aca wextê em înoyn Seyda ku li Okrê derê xistîn ku dame ben berev komelgehî li zalgeha Okrê êk li ew li ber zalgehê Mistefa Qêroy nasî ew ke êk ji wan xêzana bû. Gote Mistefa Qêroy Ha hecî wên? Gotî Yehûd li Îsraîl. Wellahî yanî ev qise yanî Mistefa Qêroy got ew ê li ber zalgeha hikûmetê gotî hecî di kê ve benin got. Gotî cî nede me bena Îsraîlê. Yanî curet pê diyo tu vê axiftinê bijî êkî hikûmetê. Weniye yanî Seyda Borke ca wê rojê ne bes em rastew xwe birîne komelgehê. Em birîne asayîşa Hevlêrê. Yekem car. Asayîşa Hevlêrêş yanî eku şênbijma te yanî dija hatiye kirin bû hemû yanî bes ke te bişkînin. Bû saeta gavjimêra em li bin dîwarê asayîşa hikûmetê danayîn. Heta ku ku dibêjin tiştê wan ê nivîsî derbiçît û me vegozînin. Babê min li bin dîwarê asayîşê li ser cadê şemilik dana dê nivêjê ket. Tiştek dana bû nizanim cira şemilik bû tiştek bû dana da nivêjê li ser ket. Mecîd Babekir hind tûra bû tûra bûbû ew ewal bin babê min kişa der dê nivêja bû kê key tu nabêjim. Yani li asabê xwe de camêrî nivêjker bû. Yê bi sirman bû. Xwe da nezira çep nebû. Ev xwe partî bû kurê sera kurê wî partî bû lewa yanî hikûmetê ew girt bû. Yanî xêzana wî. Ferîq ferîq nûke asayîşe li Akrê dewre rolekê serekî şiyayî di asayîşê de. Yanî pileyeke mezin şiyayî. Bes ba hind têkçûbûn sera vê biryarê ku li ser mala xwe te bigirin. Yanî taybet dayik û babê min Seydo gelek dan emir bûn. Yanî Mistefa Qêro xêzana xwe gelekî dan emir bûn. Ha ev hemî dan emir bûn. Wala hemî li wan kom yanî. Elbet yanî piştî Enfal derbas bûyn û sereldan serdatî em heta 92yê jî mayn weke rêxistiyet Parta Komunist û dîmahî kombûn ka karwanî gel me kirî di nav rezê me de kir, nav bîstanê me de ku hevalê rêxistî pişka pitir xirbe kirin, kom kirin digel Serdar Amêdî û li wê kombînê de partîbûna xwe ragihand ku ez evro yê bûme partî û her kesekê gel min jî bêt bîte partî dê erkekî ête nav hizbê de demê nav partî de. Û ew ê nebîte jî yê azad e. Helbet wê rojê wê ve yanî yek dibêjin ez şên bijime te gelek ji me gelek gel ku kurwanî bûne partî û webû erkî jî dayê di nav hizbê de û gelek ji mala xwe yê dîke rêniştin ku heta Ewroka ez êk ji wan im yê 92 heta Ewroka min hîç karê hizbayetî nekirîne. Lê bi tenê min berdewamiya daye karê xwe yê hunerî û yê wêjeyî. Qonax qonax me gelek qonaxê dîke yê xebatê me nav qutubxanê de bi kar tînan. Êk ji wan seyda al akirê êk ji wan seyda ew lewhêt me li dîwara dan. Ew lewhêt pêzanîna li dîwara. Ca kevala dibêjin kevala. Yanî belkî salê carekê li qutabiya li dîwara de ban. Me pêkul dikir werzî me li dîwara dan. Berçê min gelek rojname, guvar min hebûn, pertûk min hebûn, babet min lê dertînan û ew babet hemî ji dîrokî bûn, pêzanîn bûn ser hozanvanêd Kurd, ser zanayêd Kurd, ser serbûrêd miletê Kurd. Min hindek cure bi tenê min kamil temam ew çêdikirin. Ji gelek babet me tînan yê Erebê Şamîlûfî Seydo te zanî yê ewî meselen Hacî Cindûy Prîfesor Hacî Cindûy yê Circ û Kînc û ew ser nivîserê Rêya Taza ew jî êzidî bû li Ermeniya. Yanî ev qonaxe ji bo çi Ermeniya ev hinde prîfesor û zana û ev lê çêbûbûn? Çunkî Li 23 Adarê 1921 li Yekîtiya Sovyetî biryarek derçû her miletek çendê kem jî bî tiviya zimanê dayikê bixwînît. Ew jî Kurdê Ermînya û Cûrciya vegirtin. Yanî li wî sedemê xwe mamostayê Kurdî me nebûn, Ermeniyan wanê Kurdî dane ev Kurda. Li wê wê derfetê bi dehan zana û prîfîsor me yê li Yekîtiya Sovyetî û Cûrciya yanî li ewê li Ermeniya û Cûrciya me yê me yê rabîn a ca hingî me gelek ew babet jî me ku dibêjin tînan û me tinivîsîn. Dîsa seyda me pêngaveka dîke jî hebû me tavêt ev rûke dibêjin subehî helkefta firan niştîmaniye an ya hizbî ye dibêjin. Do pêkê navbeyna xwe em heval sibe dikeyne cejna peydabûna filan kesî. Jo gelek cara dibêjin cejna peydabûna Zorab Selman ye. Zorab Selman qutabiyek bû digel me de bû yê zêwkeyî bû. Ta zanî wî babî hey da çiklêta înît, kêka da înît. Tiştê pivdan ku daynît. Bawer ke seyda da ahengekê li qutabxanê keyin ku li çi ciya nehat ba kirin û wekî dîke ji helkefteke ne ya peydabûna kesekî nebû ya helkefteke neteweyî bû an ya hizbî bû. Yanî êk li helkeftê me digoran me dinya jî xirab dikir bû yanî bi rêk me bi kar tînan. Ji pênvîsî bersiv da ve û gotî li dîmayê ger bigirim û ger negirim her wekî min destê te negirtî çimkî destê te ji nav rayê şikestî. Merem pê ew bû yanî destê te tu yê bindest î, tu yê azad nî ku bi şeyî dahênanê bikey, tu yê azad nî ku tu bi şeyî yanî eko em pendeka kurdiyayê dibêjît eger azadî hebî tu rêvî dibîte şêr. Eger tu yê azad nebî renge boçûnê te jî tu azad nebin, nivîsînê te jî tu azad nebin. Merema min li vê hûzanê eve bû yanî yanî em pênvîs bigire destî. Ca ew hûzan seyda du hûzanekî min xwendîn. Bawer ke heta şeşiş min temam kirî. Dîv çûn û çavdêrî li ser min bû. Ke her hûzanek min nivîsîba, her komekî ez xirve bibam. Çendîn cara Yekîtiya Qutabiyan gazî min kir. Were ev hûzane ser çi bû? Bûçî hinde çeple hatine qutan, bûçî ev hinde qelebalixe çêbû. Te zan nivîsa yanî a guman dikir ke hûzaneke min jî digotî hûzanê giştî bûn, min siyasî negotîne. Min behsî hûzanvanayê kirî, min behsî feylesûf û profesorayê kirî yanî min ke xizmetê min ji vê wekî wan xizmetê bikeyn. Pênvîs destê me bigirît em jî xizmetê bikeyn. Co ev dîv çûne gelek gelek zor bûn li ser me wêjeyê re hunerî re et hemî re yanî yo berî axivina te dîmayî bet yanî ew şanogeriya min gotiye te min qutabxana sîpey da Li heftê Nîsanê pêşkêş kirî. Seydo min gote hevalê xwe ew ê beşdar di şanogeriyê de min gotiye sibayî hemî dib cilkê reşên. Kes cilkekî dîke neyêt. Gotî bila. Em çend ekter bûn em hemî bi cilkê reş çûn. Seydo xwe em çûn ku dê şanogeriyê pêşkêş keyin. Me Refîqek hebû digotê Ehmed. Mamosta bû li qutabxana Akrê ya AYK. Got min kir gotî kaka Seîd lêş kulkum labis eswed. Min got bû hema cilkê reş kirînê. Yani min xwe taban emden welê kiribû ku ev Nîsanê ye helkefta wan e. Îna min got mamosta ustaz min gotê ev e şanogeriyeka trajîdî ye. Hemî qehr û jan û xem û yanî mij arêşe ne. Min got em derbirînê li arêşa kesekî dikin zulm lê tote kirin. Hink hizba Be'siyê totîn, hink ew zulm engî em ê li wê zulmê xilas kirîn. Lewa evana ji kêt reş diviya gunciyê digel şanoyê. Gotî dê yalla dê yalla mo muşkîl e. Gelek cara li danûstandina de û gel biradera hevalan di civada de kam rînên ev danûstandinek gelekî totîne kirin. Yani ez gelek car dibêjim boçî Kurdê Rojava heta berî çend salê bindest biye. Heta nuka Kurdê Rojhelat yê bindest e, heta Kurdê Bakurê bindest e bû. Weke afret it pêş me dane. Yani weke derbirîn ew pêş me dane. Yani li hemû sistemeke ku tu berê xwe dikê Ev xelkê Kurd ev ê li her sê parçeyê dîke yê di pêş te de û hêj tu azadiya xwe bi dest ve neyînayî bû çi ev e 30 sala tu yê azad û tu negeştî astê wan. Yani bi rastî yani ev e em şên bijîn kêmî ekul bijin sistemê me de ye. Yani wextekî yekî gotî ke tiviya perwerde sîstemê Swêdî bi kar bînin. Ev hebû yani hemî qutabxanekî tiviya sîstemê Swêdî. Ê baş e sîstemê Swêdî seyda bi firtikan çênobît. Yani bi qonax tu çê bînî. Tu neş a welateke yani ku te gotî Babê bapîrê zarokê renge baxçe xan bî. Çi bîte baxçê zarokan. Êşto babêt me sê pişik nexwîndevan in. Êdî çawa ez dikevime di astê dewleteka Swêdî de. An ez dî çawa şêm sîstemekî Swêdî ser miletekî 100 sala paş ve bi kar bînim. Wanê ev pêngavê şaş Ew in ke em hêla hîn eve ku dibêjin em şên bijîn sê parçê dîkê di Kurdistanê ê bindest pêş me dane û em ê di azad.